Temaşevanên hêja dem baş em li Qamîşlo ne. Hevpeyvîneke me ya taybet heye li gel Sekreterê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê û endamê Desteya Seroketiya ENKSê Mihemed Îsmaîl. Vê carê mîvanê min e. Vê carê ne ez li Hewlêrê me ew ji Qamîşlo mîvanê min e. Lê vê carê Ji Qamîşlo mîvanê min î. Kek Mihemed bi xêr hatî. Sax tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî. Tu mîvanê me yî. Ser ser çavan. Bêguman dema ku te dibînim yan kesek te dibîne yekser siyaset tê bîra wî. Em ê behsa siyasetê bikin. Tiştê ku niha bala xelkê dikişîne ji bo xelkê girîng e hevdîtinên ENKSê û PYNKê gihîştine ku derê. Em ji vir dest pê bikin. Spas bi xêrhatina te û hemî karmenda dikim. Bi rastî ev rêkeftina he hinkî miletê me jê westiya hinkî çavnêr mayî û em dizanin pêtiviyekî milet tev de heye ku ev encamên baş zû bên halê û me jî bi ceddî bi rastî wekû Encumena Niştîmanî Kurdî bi destpêkê ve Bi şêwazekî gelkî cedî me raştiye vî projeyê heye û me bawerî pê heye ku yanî berjewendiya Encumena Niştîmanî tê pê heye ya miletê me tê de heye. Ya aliyê dî jî peyanekê jî tê de heye. Ser vê yekê me yê hinek gavên baş jî avêtîn bi rastî. Di warê helwêsta siyasî û nêrîna siyasî de me yê encam yanî rêkeftineke baş jî hatiye çêbûyî navbêna me de ew Qonaxa yekê xelas bû. Qonaxa diduê sê beşê wê hene. Belê. Qonaxa diduê beşê yekê lêvegera kurdî bû. Ew lêveger jî yanî me xalên giring û rêkeftineke gelkî hêja çêbûye wekû lêvegereke kurdî bilind hate avakirin. Yanî me rêkeftin kiriye. Ber ji ku rêkeftin tev de bi hevdû ve girêdayê yanî. Ew qonaxa lêvegerê Yanî lêvegereke kurdî dikaribe dirust biye li ser astekê bilind. Wezîfa wê çavdêriya hemî çalakiyên ku li ser erdê ber çavê wê re derbas bibe û karibe ji tişta şaş bê şaş e, tişta ku ne li gorî rêkeftinê bi çi ye, ew e tiştekî baş e û dilrehetîkî çêdike yanî heger cêbecê bibe. Qonaxa di dua mesela rêveberî ye. Rêveberî jî me yê hinek gavên baş yê tê de avêtî lê xaleke û du xalê giring yê tê dimane. Danûstandina de ille tiştê giring dimîne, tiştê zehmet ille dimînin taliya wê yanî. Şêwazê beşdarbûna Encumena Niştîmanî Kurdî bi rêveberiyê de bi çi şêwazî me hêna hinek nêrînê me hinkî baş qeyd dûr e. Ev ji bo ez vê yanî baş tê bigihim. Rêveberiya ku heye, hûn ê beşdarî vê rêveberiyê bibin, bibin şirîkê rêveberiyê? Belê, yanî encûmen nehatiye ku vê rêveberiyê he xera bike, yekî dî ava bike. Lê ev rêvebere he me tev re biryar dayî pev re ku ev rêveberiya he hewceyî hinek guhertinê ye. Hewdê ku lêvegerekî dî lê ji yer çêbe gelek tişta de, hewcê pêşketina wî ye, hewcê hêzkirin û xurtkirina wê ye. Em pev re me eva tiştê he me li hev kirî yanî ev xalê he em ji vê derbas bîne. Bes şêwazê encûmen tevlî bibe, bi çi şêwazî meselen meclis teşrîî heye, dîwan edale heye meclis hukm yanî meclis edale ew heye bi vê şiklî encûmen dixwaze nîvî bi tê de wekû beşê kurdî de ye tiştê kurdî em û peyanekê qay hev bin. Her wesa hemî destgeh û dam û destgehê wê û desteyê wê, ofîsên wê, ew ofîs û tiştê jê. Yanî em nabêjin encûmen wê şirîkê hemî muwezif û hemî xelkê tê de. Muwezif kurd in, hemî miletê me ne. Lê cihê biryarê em hez dikin navbêna me wan de 50-50 be, hûn ê 50-50 hûn dixwazin 50-50 di nava Em dixwazin 50-50 bi di warê cihê biryarê de. Mudîr, naib mudîr û mudîr û ser re. Lê ne xelkê tê de muwezif yanî ew kurdê me ne û ew daîre. Heger Encumena Niştîmanî Kurdî layengirê wê tevlî vê îdarê bibe ew jî li gorî pîvanên wek dibê muehîlatê wan hebe, şehadê wan hebe, xelkekî ew tevlî bibe. Lê meselê dabeşkirina cihê kes nebûyî niha de îdara niha de kes nebûyî mudîr ile dest cihetekî wî destnîşan kirî. Baş. Xaleke biborîne xaleke din e hesas heye meraq dikim bi rastî mesela eskerî we gotûbêj kiriye hûn li ser We li hev kiriye yan na? Na em hîn vîca ew beşê siyayî. Yanî ew li ser masê ye? Qonaxa didwa beşê yekê lêveger e, beşê didwa îdare ye, beşê siyê mesela leşkerî û parastinê. Ev mesela leşkerî em negihane wê. Me hîna ew negihane vê. Di rojeva we de heye? Rojeva me de me Alî din amade ye vê bare gotûbêj bike? Ebeden. Eslen me ewil de gotiye ev eger rêkeftin ne şêwazê lê siyasî, îdarî, leşkerî be tev de yanî yekser be. Bi rastî ji xeyrî vê jî hinek hinek xalên nakokiyê jî hene. Dixwazim berî berî hûn bigihên xalên nakokiyê, berî em behsa xalên nakokiyê bikin. Mekanîzma li cem we di serê we de çi heye? Yanî hûn dixwazin bi çi şêweyî di warê eskerî de beşdar bibin? Bine şêwaza layê aliyê eskerî de yanî wê serkirdayetî hevbeş çê bibe navbêna hêzeke leşkerî. leşkerî bilind. Berê û di jêr çavdêriya desteya yanî lêvegera kurdî bilind jêr çavdêriyê desteyeke çê bibe. Ew deste biryar in ku karibe ew ew hêza leşkerî nema hêza hizbekî partiyekî be, hêza vî miletî be, berevaniyê di ber maf û milk û samanên vê xelkê de bike. Yanî meseleyê kurdî de pê me'nî ne, em ne me'nî ne ku herin meseleyê Reqa û Dêrezorê û îdara wa bikin û li ser vê yekê. Ême beşê kurdî girêdayî bi deverên kurdî ve li rêkeftineke li nav her du aliyê kurdî piştre em pev re danûstandinê li gel aliyên heger ereb û siryan û kildanê tê de yanî pêkhatên dî em pev re kurd bi yek dengî bi wan re danûstandinê bikin. Em çi mekteba heyî tê de wê kurd Yek deng be ji ber ku Kurd tabi'ê merce'iyê ne li lêvegerê. Baş e. Ev lêve ji bo ku sûret zelal bibe. Ev lêvegera Kurdî ya bilind wê serkirdayetiya wê encûmena eskerî bike, encûmeneke eskerî wê bilind hebe di bin di bin çavdêriya lêvegeriya Kurdî de. Û rêveberiyê jî. Û rêveberî de. Di wê leşkerên roj, pêşmergeyên rojava wê bibin beşek ji wê hêza eskerî. Hîna ew Wa gotûbêj ma gotûbêj nekiriye yanî ew ê bibin beşek ew yanî îro Qesad tev de her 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 hêzeke bi navê xwe tê de ye. Yanî ew xelkê tê de leşkerê roj jî bi navê xwe tê de bin. Ha fikre ev e. Fikre wê wê leşkerê roj bibe beşek ji Qesedê vê ji hergê Kurdî de tifaqeke Kurdî di nav me û hêzê partiyên PNKê de çêbe. Deverên kurdî de bi, bêje ew şêwazê wê bi çi şiklî Komîta Eskerî ya Bilind wê li hev bikin, çi şiklî biryarê xwe bidin. Teban heger lêveger wê hinek taybetmendî bide serkirdayetiya wê leşkerî lê no meseleyên leşkerî piçekî hesasiyeta we heye, başqeya we heye, parastina deverê erkeke li ser milê vê xelkê hemiyê ye. Ew hêza hatî ku divê bi erkê xwe rabe bi çi şiklî mil bi mil bi arîk çawa em ê bi îdarê de mil bi mil bi arîkariya hev bikin her wisa di meselê leşkerî de jî. Ser vê yekê lê heta niha ew tefasîlê ew hûrguliyê wê me danûstandin ser Lê hema hûn her du alî jî amade ne vê gotûbêj bikin. Em hatine ser vê esasê. Me behs em vegerine vegerine meseleya lêvegera kurdî. Aliyekî din heye nav li xwe dike aliyê sêyem. Serkirdeyên wê bûne mîvanê min jî. Meselen eşkere Partiya Pêşverû û Partiya El-Wehdê xwe weke kutleya sêyem, aliyek sêyem dibînin. Niha ne di nava lêvegerê de ne, dixwazin weke aliyê sêyem vegerine nava werin nava lêvegera Kurdî ya bilind. Lê hate gotin ku hûn astengiyan derdixin çi weke PDKS'ê çi jî weke ENKS'ê. Hûn aliyê sêyem qebûl nakin. Heger partîk xwe bike aliyê sêyem wê partîk xwe bike aliyê çarem jî û yek xwe bike aliyê pêncem jî û partiyê kurdî zehf in. Ev yanî. Yanî hûn aliyê sêyem qebûl nakin? Aliyê sêyem aliyê sêyem di vê rêkeftinê de em nehatine vê diyalogê ser aliyê gelek alî hev. Gi rêkeftinekî nav hêzên sereke de çêdibe. Me xwestiye ev rêkeftina hev bibe ya Kurda hemiya bi tevaya xwe ne Partiya Encûmena Niştîmanî Kurdî ya PNK'ê. Rêkeftin ser vî esasî bûye. Mubaderekî destpêşxeriya Kak Mezlûm hebû. Got her hizbekî ji xwe re destpêşxerîkî jî çêke ev jî musîbeteke, zehmetîkê yanî çêdibe. Ev derfeta hey peyda bûyî. Hebûna Amerîkana Welatê Yekgirtû Amerîka roleke giring di navbêna me de dilîzin û ew dikin. Rêkeftin çêbûye ser esasê 40 zaid 10 Yanî her terefekî çilê ji xwe û deh ji dervayî xwe bîne. Vê yekê ne Partiya Pêşverû û Partiya El-Wehdê tenê hene. Bi partiyên kurdî gelek ji dervayî her du îtara hene. Kesayetiyê akademî kurd hene feyde ji wa heye. Komeleyên civakî kurdî û hiqûqî û mafnasên kurda hene û çalak in. Ser astê navdewletî jî hene. Rola wa heye. Xelkekî heye rola wa û tesîra wa heye kesayetiyên. maqûlên Kurdan hene. Ji nav van partiya û kesên akademî û va komelên civakî wana teva her her alîk wê dehê xwe ji wan bineqînê û ji deverên başqe başqe jî yê Kurdî. Yanî ev partiya pêşverû yan jî El Wehdê wê bibin beşek ji wan dehan yan jî formûl çi ye? Bine partiya ne behsa partiya pêşverû tenê dikim. Bes çi partiye heye? Partiyên sereke ne niha ku. Partiya Yekîtî jî heye. Partiye gelek partî hene. Heft partiyan hat talaba xwe dane Encumena Îçtîmanî Kurdî got tevlî bibe. Em Pêşverû tê de ye? Na. Pêşverû em hez dikin. Pêşverû beşek. Pêşverû were nava ENKSê? Belê. Me jê xwestiye jî ku were. Berê di nava ENKSê de bû. Em hez dikin jî ku bê di nava ENKSê de şirîkê çilî bi. Çira şirîkê deha bi. Baş e El Wehdê? El Wehdê ew biryareke encûmenê jê derketiye. Beşekî wî mayî li cem me encûmena Şîme. Ew mişkilek wî heye ev yek. Di du Partiya El Wehdê beşeke ji îdarê, beşeke ji rêveberiyê, beşeke ji mesedê. Yanî çênabe xwe başqe jî hesab bike. Yanî ez ê şirîkê îdarê bim û ez ê bêjin ez musteqil jî hesatekî bixwînim ev ye nayê yanî ve zehmet e nayê qebûlkirin ne ji aliyê me ve ne ji aliyê her kesî û tiştekî diyar e xuya ye ne veşartiye yanî. Ev rola ew çawa ji xwe dibîne ez niha di vir de ne sededê ji dêla Partiya El Wehdê ew ji xwe çawa dibîne wek ew ji xwe dibîne lê wek heqîqeta ku ev rêkeftina he çêdibe terefê siya di vê rêkeftinê de me qebûl nekiriye. Lê nû terefê siya çêbû wê çara û pênca û şeşa çêbû proje tev de wê xirab bibe. Eveya ne û eger em vegerin eqliya şêsta û heftiya û dîsa her yekê hizba min û sekreterê min û mubadera min û destpêşxeriya êdî em car dî vedigerin nuqta sifir rêkeftineke kurdî îro partiyê kurdî bûne hevqa hizb û saha kurdî tehemula vê qasê nake. Du alî Partî peyanekê hene, di îdarayek heye, cuzekî ji waqeyê hene li vê dê. Encumena Îçtîmanî Kurdî ye, cuzekî ji opozisyona Sûrî ye, di dusneya destûrî de yê, di hey'a tefawudê de yê, di warekî navdewletî vî şikilî ye. Ev rêkeftinekî bikin, wextê rê de ne beş mesahetekî dî ku ji xelkê Kurdê dî partî bin, kesayetî akademî ne ew xelkê dî jî tevlî bibin, rêkeftineke kurdî kurdî tev çêbî. Tu nikari vî miletê hemiyê razî bike, wila kurdek li ser Facebooka xwe karibe ez ne ne muwafiq im li ser vê. Kak Mihemed, kerem ke te tiştek bigota. Min dixwest vê bipirsim. Dehên dehên ku kesên serbixwe hûn dibêjin wê tê de beşdar bibin. Hûn ê wan dehan bidin kê? Hûn ê bidin hûn ê bidin rêkxistinê nêzîkî xwe yan jî kesayetiyê nêzîkî xwe yan jî hûn ê wan dehan bidin kesên serbixwe. Bine ew deha tiştê ku niha li pêşiya me hinek partî hene dixwazin bi helwêsta encûmenê re ne û telebê xwe jî danin me. Encen mumkin e ji wa partiya be. Yani ji wa partiya em hinka dîn. Hinek munezematê rêxrawên komelgeyên civakî Kurdî hene, yên mafnas in, xelkên Kurdî ne, munezemat in. Henin kesayetî, hene kesayetî akademiyê Kurd hene. Ku kesekî ku ji van teva ku karibin alîkariya vî projeyê hev bikin. Dîsa nêzîkî we bin yan jî kesên dûrî we bin jî ferq nake, hûn dikarin bidin wan jî. Bine, tu bi kê re tîfaq bike tu protokolekê nav xwe wî de çêke. Tu rêkeftinekî nav xwe wî de çêke, ez te qebûl dikim ku li ser hesata xwe yî dehê xwe bînim ser vî esasî. Ew ê jî bêjî û em ê çawa li hev bikin ser wî esasî. Em hez dikin yanî vê xelkekî ji derve heta deverên cuda cuda. Yanî ne hinek ji mentiqa Cizîrê bin, ji Kobanê bin, hinek ji Helebê bin, ji Efrînê, hinek ji yanî Kurd tê de beşdar bin ji hemî şêwaza, îmkaniyat û melakiyat û muehîlata her wesa deverên cuda cuda. Tesewura me vî şikilî ye. Û ew dehê me min ji derveyî encûmenê Baş e. Gelek kes ji min re dibêjin Dilbixwîn ev sedî çilê we hûn ê çawa parve bikin? Hûn ê li gora hûn ê bidin Efrînê? Hûn ê bidin Kobanê, hûn ê bidin herêma Cizîrê, hûn ê bidin Kurdên li derveyî Kurdistanê ku meselen li Ewropa ne, hûn ê we we hûn ser vê yekê fikirîne ka hûn ê çend em bêjin dengan yan çend kursiyan yan ji sedî çiqas bidin kîjan herêma Ev çilê heye encûmenê, Encûmena Niştîmanî Kurdî. Ez behsa çilê we dikim. Ji kerema. Çilê me, Encûmena Niştîmanî Kurdî ew ê biryar bide çilê xwe çawa destnîşan bike. Ew çilê encûmen 16 hizbê siyasî ne, 31 rêxrawê komelên jina û xorta û mafnasa û komelgeyê civatî, her wesa nûnerên serbixwe yê nûnerê her cikî hilbijartî ne. Yani nûnerê Amûdê hatiye hilbijartin, yê Dêrikê hatiye hilbijartin ji xelkê wê deverê serbixwe. Ev pêkhatê hevde Encûmena Niştîmanî Kurdî ye. Encûmen wê civîna. Encumena Niştîmanî Kurdî de wê van xelkê xwe destnîşan bike ser esasê îtîbaratê. Ehzab partî jî bikevnê û munezemat jî bikevnê û xelkê serbixwe jî bikevnê û başqe başqe li cihekî li dera he ser vê esasî wê biryara Encumena Niştîmanî. Kak Mihemed zanî dixwazim behsa çi bikim? Dixwazim behsa hebûna we di nava opozisyona Sûriyê de bikim. Ka em ji îtîlafê dest pê bikin. Îtîlaf ji van dan û standinên we li gel PYNK'ê ne razî ye. Aşkere jî dibêjin. Min li gel serokê îtîlafê Sead Nesir Herîrî min hevpeyvîn çêkir. Ne razî ne yanî. Êdî çima ne razî ne diyar e em behs nekin. Tevî nerazîbûna we hûn ê van diyalogên xwe li gel PYNK'ê û li gel Rêveberiya Xweser û PYD'ê berdewam bikin? Belê. Em beşek ji pozisyona Sûrî ne. Ev biryara Encûmena Niştîmanî Kurdî ye wek min gotî partiyê xwe û musteqilê xwe û her kesê xwe û biryara am e yanî em beşek ji opozisyona Sûrî ne. Em di nav opozisyonê de di beşê herî giring di opozisyonê de hemahengiya Sûrî ye. Yanî ev hemahengiya bi rastî Kurd û Ereb û Tirkman û Siryan û liberalî û demokratî û dîndar û yanî beşekî berfireh e ji û nîvê desteya danûstandinê jî jê ye yanî. Wextekî 130 dewlet jî piştevaniya wê dikire yanî. Niha belkî hinek guhertin çêbûye. Nav me wan de hinek ecwayê Yanî nerazîbûnekî di vê derfeta he ji ber ku ev diyaloga he belkî ew jî nerazî ne. Ew wa bi şiklekî dibînin, ev jî wan bi şiklekî dibînin. Ê me wekû Encumena Niştîmanî Kurdî em di hemahengiyê de ne bi taybetmendiya Kurdî. Em baş qene ji wekû hizbekî tevlî wa yan kesayetîkî ku opozisyonê de bi. Em. Neteweyekî taybet in. Nûnertiya 4 milyon Kurd di vê de dikin. Em di hundir de ne. Me 20 me encûmenê xwecihî hene em di hundir ne ji derve ne. Yanî em opozisyoneke di hundir de ne. Vê taybetmendiya me em pabend in bi belgenama ku navbeyna me wa tenê de. Em ne pabend in bi her tiştê. Em ne heliyane di nav hemahengiyê de bûne wek wa. Em em pabend in bi biryarê kongreyê xwe yê partiyê xwe, Kongreyê Encûmena Niştîmanî Kurdî, ew biryarê Kongreyê Encûmena Niştîmanî Kurdî em bi wê pabend in, wek wê dikin, em ne wek ew belgenama di nav me wan de û ew belgename em ji ne jê ne fedîkar in û em hez dikin ku bibe ji yek ji belgenameyê reîsî yê encûmena yê opozisyona Sûrî. Di vê yekê de encûmen hinek nakokî heye, em hez nakin yanî ew em hez dikin Dilrehetîkî bidin her kesî ke em tiştekî dikin kevin xizmeta opozisyona Sûrî de, kevin xizmeta miletê Sûrî de, beşdarbûna Kurda di pêşeroja Sûriyê de xurtbûneke û têrbûneke ji welatê Sûriyê re. Weke hûn dixwazin yan jî weke Kurd dixwazin di nava opozisyonê de hûn xwedî rol in? Belê, Encûmena Niştîmanî Kurdî xwedî rol e û girîngiya wê heye. Em gote taybetmendiya ne wekû hizbekî, taybetmendiya nûnertiya miletekî dike. Lê hûn di desteya danûstandina de meselen hûn kêm kirin. Yanî kursiyek ji we standin. Niha standine û hîna di navbena wan de me heta niha me jî qebûl nekiriye. Yanî ew yek ji xalên ku navbêna me wan de nakokî çêbûne. Hûn ê vegerînin wî cihî? Ew jî heta niha danûstandinê de ye. Yan em ê yekî ji dêl yek ji encûmenê deynin şûna wî, em vê qebûl dikin ya ema wê nêrînek me nisbetê hemahengî hebe. Baş. Pêwendî û pêwendiyên we weke ENKSê li gel welatên cîran çawa ne? Pêwendiyên me ene Encûmena Niştîmanî Kurdî bine em siyasetê dikin û min ji te re got cografya tiştekî muhim e. Yanî mumkin e Amerîkan li vir bin herin, mumkin e Rûs herin lê erda cografî Yanî Urdun e, Sûriye, Iraq e, Tirkiye ye evaya erd de mayî. Em nabêjin heger çi nakokiyê di nav me wan de hebin lê em hes nakin dijayetîkî nav xwe wan de pêk bînin. Em dixwazin aramîkî di vê deverê de pêkhatê deverê li hevdû bikin jêr çavdêrîk navdewletî ku dew rola me di pêşeroja Sûriyê de ya giring bibe. Ser vê yekê têkiliyê me li gel Herêma Kurdistanê têkilîkî gelkî xwe yanî Piştevaniya xurt ya me ji wê tenê ye. Wekî dî di aliyê siyasî û diplomasî di welatê Ewropî danûstandinê me li ser mistewa opozisyonê di her derî de hene. Em beşek in di hey'a tefawudê de beşê heftan in yanî heft beşê opozisyona Sûrî hene di danûstandinê de em beşek yek jê ne. Em di lijna destûrî de ne yanî danûstandinê bi rijêmê re dikin jêr çavdêrîkî navdewletî ji bo gerentor bi. Yanî terefkî dî tune ku em rêkî dî tune ku em danûstandinê bikin û demana wê hebe jêr çavdêriya nevdewletî. Fe Encûmena Niştîmanê Kurdî di warê siyasî û diplomasî de yê gavin baş heye ev gavin ne ji encûmenê re ev ji miletê Kurd re ye ji qediya me re ye. Bo pêşeroja Kurda û em misoker bibin rola Kurda di destûra Sûrî de hebe di pêşeroja Sûrî de hebe. Pêwendiyê we û Tirkiyê kek Mihemed. Belê. Dizanim pirseke hesas e. Ji ber ku hûn li Tirkiyê jî hene. Dixwazim bizanibim pêwendiyê we û Tirkiyê di çi astê de ne? Peywendiyê yanî ser esasê em beşekî ji opozisyona Sûrî ne. Wek ku ev qa beşê opozisyonê li Tirkiyê ne, em jî beşek in jê li wê de ne û li nûnerê me îro li Stenbolê ye yanî domnê hemahengiyê de ye. Di riya opozisyona Sûrî re ye. Yanî opozisyona Sûrî îro meqerê wê li Stenbolê ye. Ku meqerê çû welatekî dî wê li wî welatî jî be. Yanî li hukmê li wê diriye, nûnerê me li ser wî esasî ne. Ser vî esasî danûstandin. Em dibînin sînorekî dirêj têkiliya milet jî li vî alî li vî alî heye. Roleke Tirka di mîlefê Sûrî de gelkî giring heye. Di nav mecmûa Esîtane de yê, di nav mecmûa têkiliyê wê Amerîkane hene, Helf el Atlasî heye, di nav hevpeymaniya navdewletî de. Ev rola hey giring em hes nakin dijayetiya miletê me tund bibe, em bibin beşek ji nakokiya û va. Em naxwazin dilnerehetîkî di hundirê wê de tedexulê di şe'nê wê daxilî de bikin. Her wisa ew jî em hes nakin ku tedexulê di şûnê mentiqa me de bikin. Ev. Ê wan tedexul kirine, meselen li Efrînê ne, li Serê Kanî ne, li Girê Spî ne. Ew wextê tedexul kirin ew vêca meselê ji ber ku wextê Kurd yek rê yek alî bin, heger ev rêkeftin hevbeş çêbi nav me û wan de muberrir ji Tirkar nîne tedexul bikin. Navbena me û rêveberiyê de heger heba Kurdê Sûrî ban vê dirê mehane nedana derfet nedan rejêma Tirkî û fursetekî dewlî ku karibe bê tedexul bike. Em hes nakin bi rastî muanata miletê xwe li Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî û her cihekî ku tengavî li ser e em ne razî ne, ne bi îrada me çêbûye û ne bi razîbûna me çêbûye û ew tiştê heyî çêbûyî jî me ne qebûl jî kiriye. Hûn kar dikin ji bo wê yekê? Belê çawa. Em kar dikin ser hemî astê siyasî û diplomasî û munezematê hiqûqî û tewsîqa întîhakata ser vî esasî em tenişt aliyê miletê xwe sekinin û muanata miletê xwe nexasim miletê Efrînê û Kobanê û her deverekî miletê me lê em em xebata me ji bo heqê miletê Kurd e, ji bo qediya Kurdî ye, ji bo pêşeroja Sûriyeyê. Garantorên we çawa ne kak Mihemed? Amerîkî û General Mezlûm, Fermandeyên Giştî yê Qesedê. Xwedê yanî Amerîkan rolekî girîng destpêkê digotin bes em ê çavdêr bin. Vê tariyê dibê em garantor bin. Em ê çavdêr û piştevan û alîkar ser vê esasî ew e derfeteke ji miletê me re, furseteke gelekî dîrokî ye ku em karibin hebûna wa hinek tefasîlê rêkeftinê li hev bikin, hinek hûrguliyê wê ji bo xatirê ev rêkeftin berdewamiya wê hebe. Sibe mufaceat ji me re çênebin, ne di ser umûmiyata em bikin û sibe em di tefsîla de îxtîlaf bibin. Hebûna garantora ji me re gelekî muhim e, derfeteke ji miletê me re ku em karibin baş îstiqlal bikin. Hûn ditirsin, hûn ditirsin neçe serî? Yanî encamên wê yan jî te carekê ji min re got dibe hinek kes hene dixwazin xerab bikin yan jî hinek alî. Dane tebîî nehezê vê diyalogê hene yan nehezê wê nehezê qediya kurdî ne nehezê miletê me ne yanî nehezê wê hene em hes nakin wextê me dest pê kiriye ez tekîd dikim Encumena Îçtîmanî Kurdî bi şêwazekî cidî hatiye vê hîwarê û me pêwistî pê heye. Çi fedekariya were xwestin bikin? Çi bo qediya me, ji bo xebata miletê me, ji bo heqê miletê me, pêşeroja miletê me çi fedekarî hebe Encumena Niştîmanî Kurdî ji bo qediya xwe misteed. Ji ber qediya Kurdî û heqê miletê Kurd meztir e ji şexsê me û meztir e ji hizbê me û meztir e ji encumenê jî û meztir e ji her munezemeyekî dî ji ber heqê miletekî. Zor spas kek Mihemed spas ji bo bersivên te û hêvî dikim bi rastî ev dan û standin biçin serî û daxwaza hemû Kurdan e. Temaşevanên hêja mîvanê min ji Qamîşlo vê carê Mihemed Îsmaîl bû, sekreterê Polîtbûroya PDKS'ê û endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê. Ev hevpeyvîn me li Qamîşlo pêşkêş kir û spas mala we ava temaşe kir û niha bi xatirê we.